Ev dem û hemû demên we xweş be bînerên ezîz bi xelekeke nû ji bernameya gotûbêj li ser ekranên Jin TV em li pêşberî we ne. Em ê di mijara xeleka xwe ya îşev de 24emîn civîna giştî ya KNK'ê ku berî çend rojan li Hollandayê hat li dar xistin em ê bigirin dest. Gelo civîneke wiha bi beşdariya aliyên Kurdistanê xwedî girîngî wateyeke çawa ye? Peyamên bi çi rengî di nava wê civînê de hatin dayîn? Encamnameyeke çawa ji wê civînê hate derxistin? Ev pirs û gelek pirsên girêdayî vê mijarê me hîn berfirehtir hûrguliyên wê civînê li gel du mêvanên xwe hîn bêhtir nîqaş û gotûbêj bikin. Em ê mijara xwe li gel du mêvanan Hîn berfirehî nîqaş bikin. Li gel me Rêzdar Ebîr Esaf endama KNK'ê, her wiha Şîlan Emînoglû çalakvana Tevgera Jinên Kurd li Ewropayê wê bi me re amade be. Em xêratina her du mêvanê xwe dikin. Em yekser ji stûdyo de ji cem Rêzdar Ebîr dê dest pê bikin. Dema te xweş be, tu bi xêr hatî bernameya gotûbêj. Dem baş e ji we re jî û ji bîneran re jî û spas ji bo vexwendinê. Belê, gelek spas. Belê Rêzdar Ebîr, wekî endamekî KNK'ê em Ji vê dê dest pê bikin berî ku em derbasî civîn û hûrgulî û têbiniyên û xalên ku di civînê de hatine nîqaşkirin. Dema ku em dibêjin KNK roleke çawa lîstiye? Gelo xebatên ku KNK'ê da meşandin ji bo gelê Kurd xebateke bi çi rengî tu dikare binirxîne? Di serî de spas ji bo vexwendinê û silav û rêz ji we re û ji her kesê ku li me guhdar dike û temaşe dike ana. Bi rastî kar û xebatên kenekê yek ji wek dibêjin encamê kar û xebatekî siyasî dem dirêj ji bo civaka Kurd gi seranserê bêjin bi dehên sala ku li ber xwe daye ji bo mafê xwe bi dest xwe xîne li her çar perçeyê Kurdistanê û her wiha jî li diyasporayê. Kar û xebatên KNK'yî wekî KNK hewldana ku bibe sîwana giştî ji bo hemû kar û xebatên siyasî û her wiha jî ê heta ji civakî jî ji bo civaka Kurd ku li her çar perça û li diyasporayê ku bikaribe hem nêzîkatiyekê awa bike û her wiha jî atmosfera kar hevbeşiya kar di navbera her çar perçeyê Kurdistanê bi cudahiya partiyên xwe, rêxistinên xwe ku hewl bide ku wan girêdanên ku sînorên nerewa li ser bedenê Kurdistanê hatine avakirin ku îro ev saziya KNK ku dikare van sînoran bişkîne û wan girêdanan carekê din tevin bike bi hevdû re di van dirûtin van girêdanên ku ava bike û hewl bide ku bigihîn wê asta lidarxistina kongrekî netewî ku ew kongra netewî bibe bersiva veqas pîlan û komployên li ser ser miletê Kurdistanê pêk tê û hewldanê hîn ew parçekirina hanê jî hîn zêdetir bike hewldanê ku van pîlanan gişa vala derxîne. Bi rastî dikarim bêjim ku di encamê 27 sala ku kenekê hatî damezrandin gelek kar û xebat kiriye her li ser xaka Kurdistanê û her wiha jî li derve jî bi rastî bi taybet jî di aliyê dîplomasî de ku gelek Gelek deriyên dîplomasî ji bo ji bo em bêjin hereketa siyasî ya Kurdî hatî vekirin bi alîkariya endamên KNK'ê li derve kar û xebatê ku li derve dihat kirin bi rastî bi bi em bêjin bi bi alîkariya nuxbeya Kurdî ku li derve ku li hewldana civandina van kesên xwedî bandor kesên ku dem dirêj di siyasetê dikar kirî û ku bikaribin êdî ser asta navnetewî jî siyasetekê bikar bînin û her wiha jî li hundir jî li her çar perçeyê Kurdistanê jî em dikarin bêjin ku ew kar û xebatekî di her perçeyekî dibûye ji bo ku bikaribe ew girêdana di navbera partiyên xwecihî de jî û bibe cihê girêdanekî giştî di navbera hundir û derve de û wê Rola kombûyînê kar bike ku bikaribe li beramberî wan em bêjin wan dûrxistinên ku hatine çêkirin di navbera civaka Kurd de. Wekî KNK sîwanekî ji bo hemû aliyên siyasî him jî wekî gelê Kurd ku di bin sîwana KNK'ê de. Kar û xebat û doza gelê Kurd were parastin û misogerkirin. Ji xwe berî çend rojan jî civînek ya giştî kenekî hat lidarxistin li Ewropa. Em berî xwe bidin cem mêvana xwe Rêzdar Şîlan Emînoglû. Dema te xweş be Rêzdar Şîlan, tu bi xêr hatî bernameya gotûbêj. Silav û rêz, weşan xweş mêvanê we re jî silav û rêz. Gelek spas. Heman demê bigorin ez hem çalakvanekî rastî jî jin û Endamê Konseyê Rêvebir Kenekê berpirsyarî Komîsyonê Jin kar dikim li Kenekê. Belê, biborî. Elbet beriya ku em biçin kongrê 6 û 7 mangî ku niha em tê de ne, me gelek civîn berfire çêkir li seranserê Ewropa, li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Rûsyayê û li hemû welatê Ewropa me civîn çêkir nêrînê gel stend, rexne, pêşniyarê wan ji bona ku demê ku em tê de derbas bin demekî ji rêzê nîne, demekî hesas, girîng em tê de derbas dibin, pêwîst e kenekê jî wekî Kongra Netewî Kurdistanê careka din li ser nirxê yekîtî, yekrêzî xwe ji nû de di ber çav de derbas bike, xwe ji nû de ava bike li gorî pêvajoyê demê. Ji bo wî jî ev civînê ku di hemû welata de hatin girtin, pêşniyarê ku hatin girtin ji bo vê kongrê bû bingehekî bi rastî jî. Dîsa du roj kongre ku hat çêkirin, elbet tecrûbe bingehekî pir xurt heye di Ezmûnê kenekê de ji ber ku 27 sal e rastî jî kar û xebat dimeşîne, di herî şert û mercê giran de hat avakirin wekî Meclîsa Parlamentoya Dervayê Welat li Sirgûnê. Piştî wî jî li ser daxwazî û pêşniyarî hem gelê Kurd hem pêwendiyê gelê Kurd Rêber Apo jî wekî pêşniyarî û Keda wî zêdetir di vir de heye, ji bo wî jî yekî wekî Kongra Netewî Kurdistan careke din xwe bi nav kir û kar û xebatê xwe heta niha dimeşîne. Wekî tê zanîn di pêvajoyê Rojava de bi rastî jî li hemû kadê ku gel rabû ser hildanê raperînê bi milyona gel banga careke din Yekîtiya Gelê Kurd kir, ji ber ku pêwîstî di vê demê de herî zêdetir bi yekîtî yekrêziya gelê Kurd heye. Gel jî ev bang li hemû hizbê siyasî û pêşengê gelê Kurd kirin. Wekî kenekê jî careka din di vê kongreyê de derket ortê ku hem bi pêşniyariyê tevlîbûna bi seda kesî ku ji hemû aliyê welat û Kurdistanê û dervayî welat hatibûn û em jî li Ewropayê ku tevlî bûn, careke din derket ortê ku pêwîstî careke din bi lez û bez yanî îndî nabe bi derengî keve yekrêziya gelê Kurd bê avakirin kongreka netewî çêbibe Kurd dikaribin li diaspora li cîhanê hem alî siyasî hem alî dîplomasî hem alî parastin yek rêziyê xwe çêke. Ew rê yekî rêzî hat nîkaşkirin, gelek hat nîkaşkirin. Ne mecbûr e her kes kirasekê yek kirasek li xwe ke, her kes bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi nasnama xwe, bi baweriya xwe dikare tevlî vê kongreyê bibe. Yanî Mimkun e em ji hev cuda difikirin. Cudatiyê me ez bawer im ji aliyê me ye ku em werin gel hev ne zêdetir e. Aliyê ku me bînin ba hev pêwendiyê me ye ku em yek bin zêdetir e ji cudatiyê me. Pêwîstiyê me hemûya jî bi vê yekbûnê heye. Ji ber ku xeteriyê ku îro Hem di şerê cîhanê sêyemîn de di Rojhilata Navîn de rû dide, bi taybet jî ser xaka Kurdistanê ew şer bixwazî nexwazî bandorê xwe dike û niha careka din dixwazin Rojhilata Navîn hêz bikin, taybet dîsa xaka Kurdê ye. Destkeftiyê Rojava Em vê bipirsin. Rast e. Te yekser armanca lidarxistina vê civînê te nirxand. Bêguman civîneke bi vî rengî wate ye û pir girîng e. Taybet vê dema hestiyar di ku Kurd têre derbas dibin û siyasetên qirêj ku li ser gelê Kurd tên meşandin. Di nava wê komxebat û civînê de helbete gelek peyam hatine dayîn. Yek ji wan peyamên ku hat dayîn jî peyama Birêz Abdullah Ocalan bû ji bo wê komcivînê him jî gelek xal di nava wê peyamê de hebû. Hûn wê peyamê çiqasî girîng dibînin ji bo civîna kenekê him jî peyamên ku hatin dayîn gelo xwedî nameyeke bi çi rengî bûn? Yani yek wekî hûn dizanin destketiyê Rojava şoreşa wekî şoreşekî jin niha rastî jî di ber xeteriyekî mezin da ye. Dîsa Başûrê Kurdistanê li ber xeteriyekî mezin e. Bakurê Kurdistanê pêvajoyekî dest hatiye kirin. Ev pêvajo li ber yanî gavê girîng dixwazin bê avêtin nehatiye avêtin. Kongra Yekîtiya Neteweyê Gelê Kurd a Demokratîk elzem e, pêwîst e û pêwîst e ku rojek berê rojek Kurd werin gel hev, yekîtiya xwe çêkin ji bona parastin û destkeftiyê gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Ev peyam ji hema bêje ji hemû kesê ku tevlî bûn û mafê axaftinê xwestin hat dayîn. Dîsa yanî peyama Rêber Apo mora xwe li vê kongreyê xist û careka din pêşniyar û daxwazê ku gelê Kurd dixwastin ewana careka din misoger bû hate morkirin. Dîsa wekî birêz Cemîl Bayik, Murad Karayılan endamê vê kenekê ne lê nikaribûn tevlî bibin bi peyamê xwe tevlî bûn. Rastî ji coşekî moralekî mezin hebû, tevlîbûnekî xurt hebû, daxwaz û armancê her kesî di mişterek bûn di yekîtiya netewa gelê Kurd de. Bê şert û merc, bê bazarî, bê berjewendiyê şexsî, malbatî, partîbûn wana hemû bidin alîkî lê ji bûna berjewendiyê Kurd û Kurdistanê her kes dikaribe li gel hev nîkaş bike û dikaribe kongrekî netewî çêbike ji bûna Parastinê destketiye gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê. Ê dinê jî weke a herî girîng ew bû ku bi rastî jî gelê Kurd netewek e û heta niha her kes ser navê netewa gelê Kurd diaxife lê gelê Kurd ser navê xwe naaxife. Pêşniyar hat kirin ku ji di vê kongreyê de bû yanî wekî biryar ku li BM'ê yanî li li wê derê gelê Kurd temsîla xwe bibînin û dî ser navê xwe biaxivin. 60 milyon gelê Kurd li ser navê xwe biaxivin. Yanî eger ku li ser dewleta ava nabe li ser netewa ava dibe, gelê Kurd jî neteweke pêwîst e ku temsîliyeta xwe li BM'ê dikaribe bibîne û li wê derê yanî hemlekî wekî kampanyayê ji wekî Kar û xebatekî wê bê meşandin. Vî serê dinê wekî li ser ziman, zextê li ser ziman her malek bibe dibistanek ku dikaribin bi zimanê xwe biaxivin. Li derê hat pêşniyarkirin wekî zimanekî hevbeş netew ku dikaribin guftego dikaribin li serê Bên gelek pêşniyar hatin di demê pêşiya me de yanî nava wan her du roja de. Encamê kongrê jî bi raya giştî re gel re wê were parvekirin. Ji bo wê jî gelek nîkaş hebûn, beşdarî gelek baş bû. Bi rastî jî têr û tije bû. Beriya wê jî amadekarîkî baş hatibû kirin. Yanî wekî min got li her derê civîn hatibûn kirin, nêrîn hatibûn girtin. Tevî wan nêrîna beşdarbûna kongrê yanî civîna navber jî Têr û tije derbas bû, bi coş û moral bû, hêvî bû, hêvî da ji her demê bêtir, hêvî da ji ber ku ji her demê bêtir îhtiyaciyê gelê Kurd bi yekîtiyê heye, ji her demê bêtir jî gelê Kurd nêzî yekbûnê ye. Ew sînorê di navbera gela de jî nava hizba de jî pir zêde nemaye, hemû hilweşiyane. Belkî piçûk çend pirsgirêkê me hene, em wana jî dikarin bi guftegoyê, bi danûstendinê meriv çareser bike. Ev hebû yani. De hîn bêhtir alozî û pirsgirêkê ku dibe astengî li pêşiya Yekîtiya Kurdî me hîn di nava xelekê de nîqaş bikin. Em werin cem rêzdar Ebîr. Belê birêz Ebîr. Birêz Şîlan bal kişand ser xalekê. Behsa Rojhilata Navîn kir. Niha rewşa ku Rojhilata Navîn tê re derbas dibe û rewşa Kurda tê de. Birêz Ocalan jî di nava peyama xwe yê ku ji bo civînê şandibû balê dikişîne ku Kurd êdî nema ew Kurdê berê ne ku bê rol in. Lê belê di Rojhilata Navîn de roleke pir pêşeng di Rojhilata Navîn de dilîzin û bêyî wan bêyî Kurda nema tu hevkêşî di di herêmê de têne çêkirin. Tu muadeleyên ku têne çêkirin wê bêyî Kurda neyê kirin. Ji bo ku Kurd karibin cihê xwe biparêzin, sedsalekî din wenda nekin. Plan û û peymanên mîna Sykes Picot Lozanê derbas bikin û pêşerojeke nû li pêşiya xwe bibîn û destkeftiyê xwe biparêzin, pêwistî bi çi heye? Wek kerem kirî ku îro li Rojhilata Navîn îro Rojhilata Navîn bi xwe bûyî navenda şerê cîhanê yê sêyemîn û her kes behsa em bêjin Pîlanên din, guhertinên ku li ser xarîteyên nih ku gerek derkevin bi giştî lê li kêleka wêna jî ew şer ew ew şerê ku hatî derxistin pirê wêna jî li hundirê em dibêjin ser xaka Kurdistanê bi xwe yî jî perçekî baş mezin jê. Li aliyekê li aliyê wê yê din jî Kurda li her li her sî beşa jî em bêjin heger li Rojavayê Kurdistanê kar û xebatekî bêhempa di hundirê bêhtirî 15 salan de Wek dibêje rolekî pir mezin lîstin di şerê li beramberî em bêjin tîrora DAIŞ'ê bi a giştî a Îslama radîkal bi rolekî pir mezin lîstin ji bo parastina giştî cîhanê. Berî wêna jî em bêjin Başûrê Kurdistanê jî rolekî baş mezin lîst di aliyê aramî û avakirina em bêjin dewleta Îraqa nûjen jî. Li kêlekê wêna em bêjin heger li her aliyê din jî ekas li li Rojhilatê Kurdistanê îro em bêjin ew pêvajoya ku der yanî pirrê wêna jî û hêza herî birêxistinkirî di hundirê Îranê de îro dîsa miletê Kurd e û ê ku li kê li ser wana jî ewqasî hêvî û umidên milet bi xwe jî li ser wan tên avê wek bêjin avakirin. Li li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê bi giştî îro pêvajoyek jî hatiye û pêvajoyek ku hebûna Kurda bi xwe di hundirê Bakurê Kurdistanê de yek ji yek ji bêjin alavên istiqrara Tirkiyeyê bi xwe yî jî. Yanî îro bê rola Kurda û bê avakirinê, bê go mesela misogerkirina mafê Kurda di hundirê Bakurê Kurdistanê û di Tirkiyeyê de jî dîsa li wê de jî wê pirsgirêkekî her ew pêvajoya ku îro ev 40 sal berdewamiya şerrik û û em bêjin berxwedanekê û li hundirê çiqasî qurbanî hatine dayîn û ev pêvajoya aştiyê ku meselen ev zêdî du salê wêna dest pê kiriye lê gavê wêna jî pir şermok in û derbas nebûne. Ji bo vê yekê jî ev rola ku bi giştî hatî lîzandin pêwîst dike ku îro miletê Kurd hem li xwe vegerin, hem li ser bisekinin û hem xweşik binirxînin ku ev pêvajoya ku îro tê de dibe du aliyê wê hebin. Aliyekî wê yî erînî heye û aliyekî wê yî neyînî jî dibe hebe. Ku aliyê wê yî erînî ji ber ku şert û merc û heme rewş hatî avakirin ji bo ku Kurd îro mafin xwe yî bêhtir bi dest xwe xînin. Bikaribin hundirê van heger her çiqasî her çar perçê Kurdistanê dibe ku di destê xwe bi destê hevdû xînin û bikaribin hundirê van her çiqasî belkî heger Kurdistana Kurdistana mezin di vê demê de neyê avakirin jî lê dibe ku bingeha wê bê dayîn. Ew bingeha her yanî her miletek jî em bêjin her Kurdekî û her parçekî Kurdistanê bi dewleta ku di hundirê wê de jî rewş amade bûye ku mafê xwe bi dest xwe xîn wek Kurdekî di hundirê vê herêmê de. Ne wek hemwelatiyekî yan jî bê maf û bê çarenûs wekî wekî giştî wek netewa Kurd dikare di van ewqas pêvajo wek dibêje rewş amade bûyî ji vê nare. Lê kêlekê wêna jî dibe ku ku xeteriyê wê jî pir zêde ne. Ku Kurd nikaribin vê di vê gava heyî ku li gorî xwe, li gorî pêvajoyê, li gorî berjewendiyê xwe, li gorî stratejîk nefikirin dibe ku winda bikin jî. Di vêna de jî bi rastî pêwistiyekî pir mezin heye ku yekrêziyek di nava em bêjin her parçe her parçekî Kurdistanê de bê avakirin û yekrêziyekî jî ser asta Kurdistanê bi giştî û lidarxistina em bêjin kongrekî netewî. Ew kongra netewî bibe bersiv ji hemû pîlanên ku li ser Kurda tên bikaranîn. Îro dema ku em dinerin bi rastî kongra netewî bi xwe jî di kongrê xwe yî dawî de evaya jî pênase kir ku îro rewşa ku li ser Kurda tê qewimandin hundirê van van dewletan de êdî ji asta hikûmeta derketî bûyî siyaseta dewletê kîjan hikûmet tê bi eynî tevgerê û bi yek rengî beramberî Kurda tê. Ji bo vê yekê jî pêwîst dike ku Kurd jî êdî stratejîk bifikirin û berjewendiyê hebûna xwe. Îro ma gelo ana we jî kerem kir, gelo em ê têra 100 sal din hebin wek Kurd em bimînin çi pêşerojek li pêşiya me yê gerek heger em vê derfetê ji dest xwe winda bikin. Û evaya jî tê wê wateya ku çiqasî gerek em êdî li gorî li gorî rewşa heyî, li gorî şert û mercên cîhanî ku heyî em çiqasî bikaribin guhertina di hundirê alavê xwe bi xwe de jî çêbikin. Edewatê xwe bi xwe de jî ji ber îro ev pêvajoya ku îro cîhan tê derbas dibe planên em bêjin heta ji aliyê aborî de ji aliyê projeyên ku li ser xaka Kurdistanê bi xwe jî birêz Şîlan bi xwe jî behs kir ku her li ser Kurda plan hatine kirin û Kurd ne beşdarî em bêjin pêşeroja xwe bûn, ne beşdarî qerar û nerîn û reya xwe bin ka gelo gelo dixwazin ya naxwazin. Ji bo vê yekê jî pêwîst dike ku her Kurdek, her rêxistinek, her partiyek bi bi erkê xwe yê exlaqî berî erkê xwe yê em bêjin berjewendiyê xwe yê xwecihî rabe û dest dest hevdanek çêbibe ku bikaribe kombûyînek û lidarxistina kongirekî netewî ji bo ku bikaribe parastina van nirxên û van destkeftiyên di her parçeyekî de jî bûne heta kêm zêde heya astekî baş em bêjin heger hindek statuyê me hingê hindek em bêjin ev em bêjin şoreşa Rojava bi xwe yek ji mestirîn em bêjin destkeftî bûn hundirê di destê Kurda de û taybet ji ser ji bo jinan em ê taybet bêjin jî li aliyê Başûrê Kurdistanê îro mesela Başûrê Kurdistanê bi xwe jî destkeftîkî Kurda bû. Her wiha jî li Bakurê Kurdistanê jî îro pêvajoya aştiyê jî bingehekî baş ava dike ji bo ku êdî ji wê rewşa şer û aloziyê derkeve bikeve rewşekî avakirinê û rewşekî avaker û aram. Di vêna de jî bi rastî pêwîst dike ku Kurd li gorî vêna jî îro tev bigerin û berê xwe bidin yekrêziyekî ku bikaribe bibe ew yekrêziya avaker ku vê pêvajoyê jî carek din ji dest xwe nebin ji ber ku bi rastî jî demek her hestiyariya wê jî pir heye û pêdiviya wê jî heye ku em li ser bisekinin. Rêzdar Şîlan em werin gel te. Birêz Ebîr dibêje pêwistî bi yekîtî û yekrêziya Kurdî heye. Gelê Kurd jî dibêje em yek in. Lê gelo kî ne yek e? Em vê ji te bipirsin. Çima her dem dengek bilind dibe dibêje pêwistî bi yekîtiya Kurdî heye? Gelo pêwistî bi yekîtiya gelan heye weke gelê Kurd li her çar perçê Kurdistanê bibe yek yan jî pêwistî bi yekîtiya partiyên siyasî heye ku bibe yek û pêşengî û sîwanekî xwe bide avakirin ku karibe mafê vî gelê Kurd biparêze? Hûn çi dibêjin? Yanî wekî tê zanîn Rêber Apo di 1992 ez bawer im ez ne xelet bim careka din bû Yekîtiya Gelê Kurd Mam Celal çûbû balê û dixwestin ku Yekîtiya Gelê Kurd ji wê demê de ava bikin. Ji wê demê heta niha tenê wê demê jî ne ji dîrokê heta niha hesret û evîna gelê Kurd bibin yek Ji ber ku gelê Kurd bi dilê xwe, bi reza xwe ne ne bûne parçe parçe çar parçe. Her çiqas dewleta desthilata ku Kurdistan kiribe çar parçe lê dil, mêjî, ruh yek bûye. Di xwestine dil û mêjî, ruh jî parçe bikin û têkilatî ji hev qut bikin. Lê bi rastî jî meriv dikare bêje ji şoreşa azadî re careka din gelê Kurd di ruh de, di mêjî de sînora hilweşandin bûne yek. Ji bo wê yekê jî gelê Kurd hindî tê digê dizane yanî çiqas îhtiyacî wî bi yekîtî heye û dikare di binê vê sîwanê de nirxê xwe, nirxê gelê Kurd dikare destkeftiyê gelê Kurd biparêze. An ne wisa be ji xwe sîstemê desthilatdar ê hegemonîk dixwazin parçe bikin wisa bi rê ve bibin. Eger hêz be nikare li serê lêstoka bileyze. Hêz parçe bibe qels bike dikare ew qasa li serê bileyze. Indî gelê Kurd gelekî polîtîk e, ehlaqî ye, dizane berjewendiyê xwe li kur e, dizane ji bo vê yekê jî gelê Kurd carek em bang kir. Lê mixabin yanî em 2013, 90 û her wiha her carê ku gelê Kurd xwestine bibin yek mixabin carna ji hundir carna ji derve mudaxele hatiye kirin ya jî em bêjin di nava şer û alozî de qeyranê ku li Rojhilata Navîn bi taybet li Kurdistanê diqewimin gelê Kurd heta niha. Di vê asta ku tê gotin ku di alî hem parastin hem alî dîplomasî hem alî yek siyasî li derve dikaribin yekîtiyê xwe çêkin ji bona berjewendiyê ku destkeftine biparêzin çênebiye. Yanî wana tenê ne yek alî ne meriv nikare bêje ev îşte filan hizb tenê ya jî tiştekî din meriv nikare bêje wisa. Ji ber ku destê derve jî gelek cara tê de bûye şer jî her berdewam kiriye yanî. Şerê dijwar heviye lê alîkî jî xweparastin heviye, berxwedanekî pir bêhempa heviye. Ji bo wê jî îro konjekturê ku em tê de derbas dibin, rewşê ku niha heye, ji bo wê yekê jî min destpêkê jî got herî zêdetir vê demê em nêzî yekîtiyê û îhtiyaciyê gelê Kurd jî bi vî heye. Ji ber destketiyê Rojava heye, Rastî pêwîst e bê parastin. Destkeftiyê me li Kurdistanê niha rastî jî li serê lê stokene di xeterîkî de ye, pêwîst e were parastin. Dîsa pêvajoya ku li Bakurê Kurdistanê hatiye destpêkirin her çiqas gavê girîng ji alî Hereketa Azadî Rêber Apo ve hatibin avêtin, ji alî dewletê Tirkiyeyê ve hêna gavê şênber nehatine avêtin. Vana hemû ji bûna bê parastin dîsa Rojhilatê Kurdistanê rapelênekî pir bê hempa hat kirin hem di pêvajoyê Jin Jiyan Azadî de hem jî di vê pêvajoyê de yanî rastî ber destkeftiyê pir mezin in. Lê eger gelê Kurd di vê pêvajoyê de vê eger di ber çav de derbas neke eger ku rastî jî vê pêvajoyê baş nenirxîne nebîne bi dengê gel seh neke Mumkun e hindakirinê pir mezin jî çêbibe. Ji bo wê yekê hem wekî talîmat gere meriv bigire dest bangê gelê xwe û hem jî pêwîstiyê vê demê ev e ku meriv gere tê bigê wekî stratejî nêzî vê demê bibe û meriv dikaribe yekîtiyê xwe çêke. Elbet heta niha min dîsa dubare dibêjim ne yekalî ye, gelek dest tê de bûn, gelek yanî çawa şev û alozî hebû Belkî delfet pir çênebû. Her carê ku gav hatin avêtin hat ber çareseriyê ku gelê Kurd indî kongrê xwe yê Yekîtiya Demokratîk çêkin lê çênebû. Lê îro mimkun e yanî îro delfet heye, îro ev îmkan heye. Di vê komcivîna mezin de jî careka din derket û hema bêje hemû partî û hizbê Kurdistanê ê siyasî çi tevlî bûbûn, dîsa ji her çar parçeyê Kurdistanê diyaspora hemû welatê Ewropa tevlîbûn çêbûbû, dîsa ji Urdun, Lubnan tevlîbûn çêbûbû. Rûsya nikaribû ta li ser Onlinê tevlî bû. Başûrê Kurdistanê piranî hatibûn ji ber vîze nehatibûn, hinek hinek hatibûn. Yanî velhasil yanî tevlîbûnekî pir baş çêbûbû û temsîliyetekî pir baş derketibû ortê bi yek dengekî jî li wê derê pêwîstî indî berjewendiyê xwe yê em bêjin malbatî, şexsî, partîbûn û her wiha çi ye deynin berjewendiyê Kurd û Kurdistanê Ev ferz dike li ser me, ji bo wî jî Yekîtiya Netewa Demokratîk pêwîst e ku indî çêbibe û kongrekî bê çêkirin, li ser wî kar û xebat bêne meşandin. Em vê bipirsin. Te bal kişand ser wê banga ku ji hemû peyamên ku di wê civînê de hatin derxistin, lidarxistina kongrekî Yekîtiya Aliyê Kurdî li ser asta her çar perçê Kurdistanê. Gelo wê ev xewnaya wê KNK karibe di demeke nêzîk de xewna gelê Kurd pêk bîne û kongreyekî giştî ku hemû aliyên Kurdî di nava xwe de bihewîne û wî kongrî li dar bixîne û gelo partiyên siyasî bi xwe astengî û pirsgirêke li pêşberî lidarxistina kongreyekî bi vî rengî? Ez bawer nakim vî demê wisa pir zêde astengî çêbibin. Yanî hemû îrade careka din yek hat nîşandan ku KNK pêwîst e ku weke sîwaneke di ser partiya de vî kar û xebatê bimeşîne. Ev îcazet careka din dane KNK'ê ku KNK wekî Kongra Netewa Kurdistanê dikaribe ev kar û xebat wekî ser partiyekê yanî ne wekî partî ser partiya de dikaribe ev bimeşîne ji xwe hemû hizb û em bêjin layend û kesayet jî di nava vê saziyê de ciyê xwe digirin û dikaribin komîsyoneke şênber derkeve û vê kar û xebatî bi lez û bez bimeşîne pêşengî bike. Em bawer in ji bo wê yekê jî ji xwe li ser vê astê jî hat kirin ji ber ku careka din hem ji nû ve. Xwe plansaz kirin, hem kêmasiyê xwe di ber çav de derbas kirin, hem wekî rexnedayînekî ku dikaribe vê pêvajoyê bi herî astê bilind de bimeşîne. Yanî hem wekî bibe rexnedayiya pêvajoyê ku tê de derbas dibe, hem jî dikaribe li ser van rexne û rexnedayiya jî ji nû de xwe plansaz bike û pêşengiyê ji vê demê re a Kongra Netewa Demokratîk bike. Birêz Abîr em vê ji te bipirsin. Jina Kurd bi rastî jî li cîhanê deng vedaye. Di hemû qadên jiyanê de leşkerî bigire, siyasî bigire her dem bi roleke pêşeng lîstiye. Jina Kurd gelo wê karibe roleke bi çi rengî ji bo yekîtî û yekrêziya Kurdî bilîze? Yanî her kar û xebatên siyasî, civakî her jina Kurd beşekî gelekî mezin bû ji van kar û xebata bi giştî. Rola wêna her mezin bû. Di hemû di pêvajoya ji ji mêj ve yanî em bêjin ji seranserê dîrokê her hebû hebûna wê hebû her li kêleka mêr karek û xebatek dikir û ne dûrî qada siyasî bû. Di pêvajoya dawî de jî em bêjin di 15 saliya dawî de di şoreşa 19 tîrmehê û heta roja îro jî bi rastî bû nemûne jî ne tenê bû wek bêje yanî diyar kir ku jina Kurd dikare rajî sîlah jî û dikare berevaniyê di ber xwe de û di ber xaka xwe de û di ber miletê xwe de û di ber nirxê xwe de jî bike û evaya jî bi rastî bû cihê serbilindayekî pir mezin. Li kêlekê wêna karek û xebatekî pir mezin lîst dema di pêvajoya dawî de a ku bûyerên qewimîn li ser Rojavayê Kurdistanê dema Rojavayê Kurdistanê ket xeteriyê de û ew ket wa metersiyan de dilê jinên Kurd li hemû parçê Kurdistanê û li cîhanê bi giştî jî bi hev re lê da û ez karim bêjim ku piraniya kesên daketin qada jî jin bûn. Ji bo vê yekê jî bi rastî karek ku wek bêje rihek û tevgerek di hundirê jinên Kurd de heye ku her amadebûna wê heye di qadan de û her wiha jî em rola wê ji bîr nekin ku ew parêzvana nirxa ye, parêzvana ziman e, parêzvana hebûnê ye, parêzvana û ew bi xwe bi şîrê xwe van zarokê xwe bi xwe re yanî bêjin ew avakirina rihê netewî her jina Kurd bûyî parêzvana wê na. Ji bo vê yekê jî rolekî bi rastî pir giring lîstî ye û wê berdewamiya vî karî jî bilîze. Ji bo vê yekê jî îro ge em binirxînin îro hebûna jinên Kurd di qada siyasî de jî îro gelkî bûye wekî diyarkerê rolekî meselen di hundirê vê komcivîna ku îro hat lidarxistin li ji bo Kenekê hejmarekî pir mezin ji jinên ku endamên kenekê ne amade bûn. Li kêlekê wêna partiyên siyasî îro em bala xwe didinê kar û xebatekî bêhempa jin dikin. Tevgera tevgera jinan êdî kar karê ku dike îro kar karîbû wê rolekî wê cihekî ji xwe re ava bike ku bibe em bêjin bibe cihê avakirina biryaran. Bigihê wê asta avakirina biryaran û ji bo Kurdistanê bi giştî jî îro jina Kurd em dikarin bêjin di tevgera kenekê bi xwe de jî tevgera em dibêjin kenekê a jinan jî heye û di wêna de bi rastî têkilî her xurttir in û her germtir in û her sînorên cudakirinê di nav hundirê wên de kêmtir in. Jinan dikarîbû di vêna de jî bêhtir têkiliyên xwe ava bikin û rolekî pir mezin jî em di wê baweriyê de jî wê rolekî pir mezin di pêşerojê de jî wek bêje li dar xînin û dibe ku kongrayê jinan berî kongra giştî jî li dar keve ji ber ku ew ferq û cudabûna hanê jî her kêmtir in û her rihê jina jî ji ber nirxên ku jina digihînin hevdu meztir in. Êşê jina jî digihînin hevdu meztir in. Ji bo vê yekê jî rola ku îro jin dilîzin rolekî avaker e, rolekî kom komkirin e û çiqasî parastina van nirxankirin e û di pêşeroja heyî jî di pêşeroja avakirina Kurdistanê û parastina wê de jî wê rolekî baş bilîze. Ji bo vê yekê jî pêwîst dike ku carekê din di ber çav re derbas bibin êdî Şaşitiyên berê hatine pêkanîn. Birêz Şîlan pênase kir ku di hundirê vê kongreyê bi xwe de jî hindek rexnedayîn jî hatin kirin û ev ya gavekî pir baş e ji ber ku dema ku tu rexnedayînê dide dibe wê tê wê wateya ku tê li ser van şaşitiyên ku te kirî tê li ser wan bisekine û ev ya guhertinekî jî çêbû û ev ya gavekî pir giring bû û gavekî gelkî unîk bû ji bo vê merhela heyî dijî. Ez hereketa jin jî, hebûna jinê jî. û bi hemû aliyên xwe îro jina Kurd jî gavin gelkî mezin di aliyê hişmendiyê de jî ava kirî, di aliyê xwe avakirinê jî, xwebûna xwe jî avakirinê di vêna de jî gelkî bi rastî gavin gelkî mezin îro bi sedan jinên Kurd rewşenbîr in, zanyar in, akademîsyen in, ev bi xwe jî em bêjin cîlekî nih ava kirî. Ew cîlê zanin çi dixwaze û dikare û zane armanca wî çi ye û dikare xwe bigihîne wê armanca jî û dikare jî yanî li ser wan nirxên netewî komî kom kom bibe û ava rêz hêzik avakir be û nemûne li pêşiya me gelek in rolê ku li Rojavayê Kurdistanê lîstin û li her her wiha jî li Bakurê Kurdistanê jî îro rolekî baş dilîze û bi giştî Kurdistanê giştî jî û di kenekê bi xwe wa nemûnekî pir jiya wek dibêje diyarker û berçav e. Belê. Te bala bala min kişand ser xalekê rola jinan bi rastî jî dema kongrayên netewî Kurd hat lidarxistin par beriya giştî ya jin jî hat lidarxistin. Tê de dîmenekî pir balkêş hebû yekîtiya jinan, helwesta jinan, nerînên jinan bêguman wê wê jin karibin careke din yekîtiya xwe ser asa her çar pirçê Kurdistanê jî wê karibin ava bikin û pêşengiyê bikin. Rêzdar Şîlan em werin gel te. Di nava encamnameyên civînê de xalek hatibû ser ziman yan jî wekî pêşniyarekî civînê hatibû kirin ku netewa Kurd ji ber bi milyona Kurd wekî netew li her çar perçê Kurdistanê û derveyî welat jiyan dikin. Ji mafê wan e ku ew jî bi xwe dengê xwe bigihînin cîhanê tevî him jî doza xwe bi cîhanê re parve bikin. Dibe ku sînorê wê wekî welat dewlet tune be lê wekî netew heye. Ji bo beşdarbûna netewa Kurd di Netewên Yekbûyê de pêşniyareke civîna kenekê hebû. Ev pêşniyar li ser çi bingehî hat derxistin? Wê ew pêşniyar pêşkêşî ku derê were kirin? Hêviya we di erêniyeke çawa de heye? Niha yanî min destpêkê jî wisa civînê ku dest pê kir û pêşniyarê ku hatin. Niha Netewê Yekbûyî heta niha em bêjin navê xwe li ser e Netewê Yekbûyî yanî li ser netewa tenê dewleta nîne netew jî demek dikarin cihê xwe tê de bigirin. Heta niha li ser navê 60 milyon Kurd hinekî din axivîn, hinekî din gotebêj kirin, hinekî din biryar girtin. Pêwîst e ji niha pê de Kurd li ser navê xwe yanî 60 milyon Kurd hene li ser navê xwe tê de cî bigirin. Ji bo wî jî Beriya wê hat nîqaşkirin û bi rastî jî gelek lêkolîn jî hatin kirin û niha name hat nivîsandin ji bona serlêdanê fermî çi pêwîst e lêkolînî wê hat kirin û ji bona netewê yekbûyî ku Kurd dikaribin li wê derê temsîla xwe bibînin ser navê xwe ew biaxivin tê de cihê xwe bigirin niha hamlekî wisa wê bê destpêkirin û ji bo vî kar û xebat ji niha pê de wê bê meşandin. Elbet encam çi be niha ne ji ber ku ne diyar e lê em zanin ku encam em hêvî ne ku encam erênî ye yanî wisa em dinirxînin û em erênî dinêrin. Ji ber ku mafek e yanî. Dinê jî yanî heval Abîr jî anî ziman yanî du sal e ji xwe xebat kar wekî Alî Jin de jî Tê meşandin di alî giştî de jî hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Bakurê Kurdistanê li diaspora li Li bingehê netewî heye gelek kar û xebat hatin meşandin, kongre, konferans hatin, konferans hatin çêkirin, komxebat hatin çêkirin. Ji bo vê jî gel an em bêjin piranî hizbê siyasî an jî em bêjin şexsiyetê navdar di vê awayî de amade ne. Tenê yek tiştek pêwîst e ji bona me em dikaribin wekî sîwanekî kongrekê netewe Em ava bikin û dikaribin li vê derê em parastinê bû her çar destketiye her çar parçeyê Kurdistanê em dikaribin mîsoger bikin. Eger em bi hêz bin rastî jî kes nikare indî li ser vîna me bazariya bike bileyze. Eger ku em parçe bin yanî ev mez xeyalê Ehmedê Xanê peyamê Bakurê Kurdistanê hebû ji bo wî jî Em dikaribin xem û xeyalê hem şehîdê xwe hem cangoriyê xwe em zindî bikin. Em deyndar in ku em ji niha pê de bi xweyn û xweydana şehîda ev destkeftî çêbûn. Pêwîst e ku em lê xwedî derkevin û em dikaribin xeyalê gelê xwe jî a Yekîtiya Netewa Demokratîk ava bikin. Elbet em bêjin her tişt. Çi pirsgirêkê xwe em dikarin li wê derê nîqaş bikin û. û li vê derê em dikaribin çareser bikin. Ji bo vî awayî yanî hêviyê me hene û niha pê de jî bi lez û bez em pêwîst e komîsyonek çêbikin û kar û xebatê xwe dest pê bikin. Ez dibêjim yanî pir zêde astengî li ber vê Yekîtiya Netewa Demokratîk tune ye ew ê serkeftinekî mezin jî bi xwe re bîne. Belê, em jî bi wê hêviyê ne ku ew civîn bibe bingeha lidarxistina kongrekî netewî û doza gelê Kurd di bin sîwana wî kongreyê de her parastî bimîne. Belê rêzdar Şîlan ji ber dema bernameya me pir kurt maye, em peyama te yî dawî bigirin. Yanî çi dibe bila bibe, eger ku bi nirxê Kurd û Kurdistanê re rêzdar be, cihê her kesî di binê vê sîwanê de heye û pêwîst e her yek, her parçeyê ku em ê jiyan dikin, em tevahî li ser vê astê em dikaribin kar û xebatê xwe bimeşînin, em dikaribin ji hev re tehemul bikin, em ji hev fam bikin. Elbet fikrê me dibe cuda be, elbet baweriyê me dibe cuda be, dibe ku em hizbekî cuda bin, Lê nirxê Kurd û Kurdistanê ê hemû Kurda ye, ê hemû Kurdistaniya ye. Pêwîst e li ser vê astê em werin ba hev û em dikaribin van nirxa biparêzin. Banga me careka din ev e, hemû jin, ciwan, jin rastî jî dînamîka sereke ye û pêwîst e ku adinê jî hemû serok û rêvebirê gelê Kurd cihê rêzê ne, rêzdar in. Lê Rêber Apo ji ber ku bi rastî jî Yani 27 sal di zîndanê Tirka de ye, pêwîst e tu Kurdek ev qebûl neke, statiya Rêber Apo bê nasîn û azadiya fizîkî a Rêber Apo ji bo wî tekoşîn bê kirin. Eger ev eybek be eyba gelê Bakur nîne, ev eyba hemû Kurdistanê her çar parçe ye, pêwîst e ku her çar parçeyê Kurdistanê jî li ser vê astê tekoşîn bikin. Rastî jî eger pêvajoya Bakurê Kurdistanê pêş keve, ez bawer im Başûrê Kurdistanê jî dikare nefeseke baş bistîne, li Rojhilatê Kurdistanê jî, li Rojavayê Kurdistanê ji bo wekî erkeke her Kurdekî vê erkê bigire ser milê xwe, di vê pêvajoyê de rol û mîsyonê xwe dikaribe bileyze hem ji bo Yekîtiya Netewa Demokratîk Hem jî ji bona pêvajoyê Bakurê Kurdistanê ku Rêber Apo niha serkêşiya wê dike, fedekariyê pir mezin heta vê astê anî, ji niha pê de jî ji bona ku dikaribe serkeftinê mezin bi xwe re bîne, erkê her Kurdek e ku li vê pêvajoyê xwedî derkeve, ji bona serkeftina pêvajoyê têbikoşe, tekoşîn bike. Destpêkê jî a jina ye. Spas dikim careka din bi rêka televîzyona we ku me dengê xwe gand. Gelek spas ji bo te jî. Spas dikim weşan xweş. Şîlan Emînoglum te jî spas dikin ser nerîn û nirxandin û beşdariya te gelek spas şev baş. Belê rêzdar Ebîr bi rastî hîn pirsê me hebûn jî lê dema bernameya me nemaye. Em jî dixwazin peyama te yî dawî bigirin ku tu dixwaze tiştekî bibêje. Bi rastî peyama min î herî sereke ku ji her rewşenbîrekî re, ji her kurdekî re, ji her welatparêzekî re, ji her siyasetmedarekî re, ku tev bigerin li gorî û layiqê xwîna şehîdan bin. Yanî ew şehîdên ku xwîna xwe rijandin bi hezara xort û keçên me ku li ser vê xakê şehîd ketine bi bi xwestek û helwesta avakirina statuyekî Kurdistanî, parastina nirxekî kurdî, parastina hebûnek û zimanekî kurdî hêviya me ew e ku her kes layiqê vêna derkeve. û hewl bide par li ser wan berjewendiyê xwe re bikaribe berê xwe bide yekîtiyekî, yekrêziyekî ku bikaribe van nirxan biparêze ji ber ku ev nirxana û ev hebûna îro û ev kar û xebatê îro misogerkirina jiyana me yî pêşerojê ye û hebûna zarokê me ye û netewa me ye û em bêjin xwebûna me yî berî. Belê gelek spas rêzdar. Ebîr Hesaf, Endama Kenekê em te spas dikin ser beşdarî û nêrînê te. Belê temaşevanên hêja, bi vî awayî em digihêjin dawiya xelika xwe ya îşev. Pêvîne ku bi dilê we be heta mijareke din, heta xelekeke din bimînin di xweşiyê de şev baş.